Belê ev mijar mijarekî giring ku êrîşa li ser jêrxaneya aborî, jêrxaneya sivîl, jêrxaneya welatiyan li Herêma Kurdistanê tê kirin û bi mixabinî ve tu encam jê dernakevin. Vê mijarê taybet jî vê êrîşa dawiya ku li ser Kormorê jî hatiye kirin û dengvedanek navneteweyî jî de li gel şirovekarê siyasî Mihemed Cenabî li Stûdyoya Kurdistan 24 em ê biaxivin. Bi xêr hatî birêz Mihemed. Kek Mihemed armanca mîlîşiyatan li ser jêrxaneya Kurdistanê yanî ne tenê jêrxaneya enerjiyê, jêrxaneya sivîl, jêrxaneya wekî mesela firoxaneya navdewletî ya Hewlêrê ku dron têne avêtin bi ser Hewlêrê ve bi ku derê ve bikevin bila bikevin ev yek li ser Herêma Kurdistanê pêk tê. Armanca mîlîşiyatan ji vê yekê çi ye? Silav ji bo we û temaşevanên Kurdistan 24 û spas bo vê derfetê. Rastiyê de ev mîlîşiyat ku ew berjewendiyên Amerîka li Iraqê û deverê dikine armanc lê ev yek tekez bû ku ev tenê jêrxaneya sivîl ya Iraqê li Enbar, li Bexda û li Herêma Kurdistanê dike armanc û we dît ew êrîşa vê dawî ya terorîstî li ser kêlgeha Kormor we dî bê çawa rolek bandoreke rasterast li ser jêrxaneya Herêma Kurdistanê hebû. Herêma Kurdistanê herêmeke pêşkeftî ye, take herêm e ku li nava Herêma Kurdistanê ye ku ew têkbirina pêwendiyê di navbera Hikûmeta Federal de û Hikûmeta Herêma Kurdistanê proseya siyasî ya Iraqê hemû jî têk diçe. Wek hûn dizanin destûra Iraqê de Iraq welatekî federalî, îtîhadî ye. Çima ev êrîşkirina berdewam li ser Herêma Kurdistanê? Ez di wê baweriyê de me ku îradeyeke herêmî heye heta ku îradeya Herêma Kurdistanê bişkîne, siyaseta Herêma Kurdistanê bişkîne. Ev niyet heta niha jî berdewam in cem van aliyan tevî ku Komîteya Lêkolînan encamên xwe ragihandin lê bi nav nekirine ka ev aliyê ev êrîş li ser kêlgeha Kormor kiriye kî ye. Ez di wê baweriyê de me ku ev ev kiryarên terorîstî ez bawer dikim berdewam bikin. Kek Muhenned niha ev milîşya derveyî yasayê ne. Çawa dikarin van kiryaran encam bidin û li hemberî vê jî tu rêgirî li hemberî wan nayê kirin? Ev pirsgirêkeke rasteqîne ye di jêrxaneya sîstema siyasî ya Iraqê de. Ev grûpên çekdarên milîşiyat bi navê Muqaweme Îslamî ew ji aliyê siyasî ve tê piştevanî kirin. Karim bêjim sîwaneke siyasî ji aliyê hejmareke aliyên çarçoveya hemahengiyê ve heye. Beriya niha hikûmeta hikûmeta Mistefa Kazimî de heger tê bîra we dema ku dema ku karim bêjim rûbirûbûn di navbera dewletê û van grûpan de hatiba kirin hinek aliyên çarçoveya hemahengiyê destêwerdan kirin û hinek serkirdeyên Heşda Şe'bî jî parastina van grûpan dikin. Ji bo vê yekê jî sizadaneke tund ji bo van grûpan nîne. Di rastiyê de ev kiryarên terorîstî ye vê ku têne kirin ne tenê divê divê kesayetî bêne sizadan. Pêwîst e ew aliyê ku ev kiryar kiriye were sizadan. Li Iraqê ev yek nayê kirin, tenê kesayetî têne sizadan û piştre jî bi kefalet têne azadekirin û piştre jî wan derdixin derveyî derveyî Iraqê bê tohmet û têne berîkirin ji Kekê Muhenned tu dizanê ku nuha sektera enerjiyê Bûye sektereke navdewletî, sekterekî global. Yanî tu êrîşî jêrxaneyeke aborî, kêlgeha Kormor bike, Washington jî jê aciz dibe, Parîs jî aciz dibe, London jî, Stockholm jî aciz dibe, Berlîn jî aciz dibe. Yanî ev ev milîşiyat Yanî vê yekê hesêb nakin ku encamên vê yekê dikare ji bo wan gelek gelek xerab bibe. Tekez rewşa herêmî metirsîdar e gelekî û me dît piştî heftê oktobera 2023 23 û êrişa Hemasê li ser Îsraîlê muadele herêmî bi awayekî eşkere hate guhertin. Rejîma Beşar el Esed ku Îran piştevaniyê kir hate guhertin. Hizbullaha Lubnanê nema yanî hilweşiya. Hûsiyên Yemenê lawaz bûne niha gelekî dorpêç li ser wan heye. Biryareke navdewletî ji bo armanckirina wan heye. Mîlîşiyatên Iraqî heta niha mane nehatine armanckirin. Ji bo vê yekê jî ew nizanin ku çi metirsiya metirsiya vê rewşê heye. Îran Piştevaniya van milîşiyatan, van grûpên çekdar dike, ew nizane ku çima vê vê metirsiyê tê nagihên ev metirsiya mezin. Êrişkirina ser kerta enerjiyê gelekî metirsîdar e. Çima Herêma Kurdistanê, Herêma Kurdistanê ez karim bêjim rûberekî ewle ye di nava hemû Iraqê de. Herêma Kurdistanê yek ji wan cihan e ku gelekî ewle ye ji bo derbasbûna enerjiyê ji bo bazarên cîhanê. Ev grûpên çekdar ez karim bêjim di wê baweriyê de me dikar ew ez berev ji navçûnê ve diçin heger kiryanên xwe berdewam kirin ji ber ku rewşa herêmê hatiye guhertin. Kekê Mehmet heta nuha Tu dizanî gelek komîte çêbûne. Ev komîte ji bonî lêkolînkirina van êrîşên li hemberî Kurdistanê lê tu caran encamek jê derneketiye. Raportek ji raya giştî re nehatiye eşkerekirin. Nuha jî birêz Sûdanî komîteyek ava kir, wezîrê Navxweyî yê Iraqê, Wezîrê Navxweyî yê Kurdistanê, Serokê Hewalgiriya Iraqê ev raport pêşkeşî Sûdanê kir. Dê encam jê derbikeve? Dibe ku di vê di vê bûyerê de armanckirina kêlgeha Kormor ya Gazê Komîteyek lêkolînê ya hevbeş hate ragihandin. Di kêlîkayekê de peyvdarê bi navê operasyonên hevbeş ku wê encam di 72 dejmêra de derkevin lê derneketin di vê dema ku wan destnîşan kirî wî eşkere kiribû. Ew raporta dawî bi raporteke ne li gor wê armanckirin û kiryara terorîstî ye. Ji bo vê yekê jî baweriyek heye ku li nava Iraqê çima ku dema ku hikûmeta Iraqê komêteyeke lêkolînê pêk bîne dixwaze dem dirêj bike yan jî piştguh bixwe vê bûyerê. Ev ya bawerî cem xelkê Iraqê hemûyan çêbûye. Berî niha jî gelek bûyer hatine kirin û xelkê Iraqê vê yekê dizanin. Ji bo vê yekê jî di wê baweriyê de me ku ev komîte tu karekî nake ji bo ji bo ku ev alî werin sizakirin. Pêwîst e pêwîst e ev alî werin sizadan divê rêkarên Rêkarên pêwîst werin wergirtin li gor yasayên Iraqê divê pêwendiyên navdewletî jî ji bo hêz li gel hêzên navdewletî hebin yê Iraqê. Spasiya te dikim kekê Mihemed Cenabî şirovekarî siyasî li stûdyoyê mêvanê me bû.